Selahattîn Demîrtaş eva heft sal in di hepsê de ye û mehkemeyên bilind ê heta bibêje Ewropayê çend cara xwestine ku demildest Selahattîn Demîrtaş were berdan. Lê diyar e ku ev mesela meseleyeke siyasî ye û Selahattîn Demîrtaş jî dizane ku qerara mehkemê, biryara mehkemê a di heqê wî de ew ê nebe meseleyeke hiqûqî, ew ê bibe meseleke siyasî. Ji ber vê jî Selahattîn Demîrtaş bi van mesajên gelek mezin dixwaze careka din li hember tarîxê notekê deyne, li hember tarîxê nîşeyekê deyne ku Kurd Ji ber ku Kurd in tên tawankirin. Ji ber ku welatê wan Kurdistan e tên tawankirin. Vaye di tarîxê de em jî dizanin, ew jî dizanin, heta bibêje Tirk jî dizanin ku Kurdistan hatî parçekirin û dewleta Tirka jî îro li Kurdistanê dagirker e. Lê cara ewilîn e di mehkemeyên Tirkiyeyê de Serokekî Kurdan ku wiha populer bûyî, wiha di navber xelkê de gelek belav bûyî navê wî li mehkemeyê êdî hêviya xwe ji mehkemeya Tirkiyeyê dibire, ji siyaseta Tirkiyeyê dibire û bi rasterast behs dike ku wana welatê me dagir kiriye. Bi ya min Selahattîn Demîrtaş bi vê mesajekê dide her aliya, him aliyê Kurdan him aliyê Tirkan. Yek dibêje Kurdno divê hûn şiyar bibin, rewşa we evayayê û tawana ku ew li we dikin Kurdbûna we ye. Li aliyê din jî ji Tirkan re dibêje ku êdî Tu hêviya min ji we nîne. Diyar e di nav siyasetê de Selahattîn Demîrtaş gelek gelek populer bû, heta 13% ray stan li hilbijartinên Tirkiyeyê de bû namzetê serokiya Tirkiyeyê jî ew kes îro di hepsê de ye û bêxwedî maye. Him li aliyê terefên siyasî ên Kurdan him jî ji Aliyê hevalbendên wî yê çepê Tirka bi tenê hatiye hiştin, evaya jî ez bawer im ku tesîrê li ser parastina wî dike. Parastina Selahattîn Demîrtaş helbette ji bo gelê Kurd gelek muhîm e, lê diyar e ku hevalê wî jî hdp jî an jî kadroyên HDP'ê ê berê jî zêdetir êdî pişta xwe dene Selahattîn Demîrtaş û siyaseta Dem Partiyê de îro em nikarin bibêjin ku tesîreke Selahattîn Demîrtaş a rasterast li ser siyaseta wan heye. Zatê ji xwe Tuncer Bakirhan serokê Dem Partiyê çend roj berê di daxuyaniyekê de da zanîn ku ew êdî li hember îktidarê ne xwedan ti siyaseteke rikber in. Ji ber wê jî ez ne bawer im ku rasterast an jî qandî ku hewce dike îhtîyac heyî ewana li Selahattîn Demîrtaş xwedî derdikevin. Li haliya alî Kurdistanî de jî şokeke gelek mezin heye. Siyaseta Kurdistanî cara ewilîn e ji Selahattîn Demîrtaş wan mesajên gelek tund dibihîse û ew jî hêvî dikin ku Selahattîn Demîrtaş Bi temamî berê xwe dabin siyaseta Kurdistanê. Berê xwe dabe siyaseteke Kurdistanê. Ez ne bawer im ku ev gotinên wî li ser siyaseta Tirkan an jî li aliyê Tirkan tu tesîrekî çêbike ji ber ku eva çendeke Selahattîn Demîrtaş Di medyaya wan de jî êdî nabe rojev. Ji ber wê ez ne bawer im li aliyê Tirkan karibe tesîrekê çêbike ev gotinên wî û wek partiya ku li îktidarê jî guh bide wî. Selahattîn Demîrtaşê hevserokê HDP'ê yê berê evaya heft sal in di hepsê de ye û neheqiyeke gelek mezin li wî tê kirin. Lê her carê Selahattîn Demîrtaş dema derdikeve mehkemê li pêş heyeta hakiman dixwaze wek manîfestoyeke siyasî deyne. Evaya çendeke tê xuyakirin ku di parastina xwe de Selahattîn Demîrtaş li dijî siyaseta xwe ya Tirkiyeperest, li dijî siyaseta xwe ya ku li derve dimeşandî zêdetir berê xwe dayê siyaseteke Kurdistanî. Diyar e ku Selahattîn Demîrtaş ji heqîqeta Kurdistanê, heqîqeta miletê Kurd ji xwe re hinek argumentan datîne û li aliyê din jî ji tarîxa Kurdistanê dixwaze. Referans hinek referansan bide ber xwe. Evaya tê fehmkirin ji ber ku ew jî dizane ku ev meseleyeke siyasî ye, girtina wî ya di hepsê de meseleyeke siyasî bi xwe ye û di navber Kurdan û Tirkan de tiştê herî muhîm, problema herî mezin, pirsgirêka ku nayê çareserkirin ev meseleyên ku çend car in Selahattin Demîrtaş tîne ziman in. Eger ev mesele meseleyeke siyasî ye û ev ne girêdayî şexsê Selahattin Demîrtaş û an siyaseta wî ya li derva ya Tirkiyeperest hatiye vekirin, ev meseleya koka xwe, bingeha xwe ji meseleyeke dîrokî, meseleyeke tarîxî distîne. Selahattin Demîrtaş jî zêdetir dixwaze li vê derê referansên xwe deyne û bibêje ku em Kurd in, welatê me jî Kurdistan e û ji ber vê jî hûn xedrê, zilmê, tehdeyê li me dikin. Selahattin Demîrtaş bi va gotinên xwe Helbete belkî wek siyaset bi xwe re dikeve nakokiyekê, li aliyê din jî heqîqeta Kurdistanê, rastiya Kurdistanê careke din bi zimanekî gelek bi tesîr datîne holê, ew e ku Tirka bi rastî jî welatê me dagir kiriye û hebûna wan ya li welatê me bûye sebeba zilm û zordariyê û vaye îro Partiyeke Tirkiyeperest jî, partiyeke ku bi Tirkan re biratiyê dixwaze jî bi her awayî tê mehkemekirin û tê cezakirin.